Şêniyên Efrînê yên ku ji ber bajarê wan hatine dagirkirin li Hesekê bi cih bûne, ji bo vegera li ser warê xwe di şertên zehmet de li ber xwe didin. Daxwaza wan jî bi dawîkirina dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê ne. Ev dîmenên avahiyên ku koçberên Şehba û Til Rifetê yên li bajarê Hesekê lê hatine bicîkirin. Nêzî 1500 koçber îro di nava şert û mercên jiyanê yên pir giran de li vir li ber xwe didin. Efrînê dew heştî mê, dew şeşî mê heta dew heştî mê solê dew heşto de derketin. Apê Behcet ew yek ji hezaran e ku du caran êşa koçberiya ji ber êrişên Tirkiyê kişandiye. Zotinê li Şehba badî heft sala jî em di saet kilo derxistin. Em ketin retil, hinek şerjê kirin, Hinek cehto lê xistin, yanî wê îrhobê pir giran bûyane. Ew hîn dîmenên hovêtiya dagirkeran li pêş çavê wî nehatiye jibîrkirin. Heta keçikê me birin cem mektebê Tilqiro di di şerjê kirin. Di keçik birin cem tirbê Tilqiro pîşekê lê xistin kuştin. Evdê Murşid hebû, Reîsê Teholib bû, ewê Teholib bû. Çete hatine pîşe kir bê derê xwe întîhar kiriye. Fatme Hûrî Koro ye. Ez ji navçeya ez ji Efrînê me û navçeya Reco me. Dayika Fatma ya ku ji navçeya Raco ye, barê wê hîn girantir e. Ew di nava çar salan de çar caran koçber bûye. Min çar cara koçberî dîtî. Ez ji Helebê hatime Efrînê, ji Efrînê hatime Şehebayê û ji Şehebayê 800 50 kîlometre ez hatime Cizîrê. Fatma tevî ku rojane zehmetiyên koçberiyê dijî, lê ew vegera xwe bi parastina nasnameya xwe weke Kurd girê dide. Em vegerek serbilindî dixwazin. Em vegerek ne herin ber lingê tu kesê. Gil ber lingê kesa bîse em li ber Ji ber wan em derketin hatin. Em îro vegerek serbilindî dixwazin, em vegerek emnî dixwazin, em vegerek em bibîn em însan in, em ji bo çi derketin, em ji bo çi vegeriyan. Em ne destboş hatin û em destboş jî veger, em destboş venagerin. Em serbilindî dixwazin. Em dibîn hîro em xwedî ked in, em ê xwedî ked herin. Em dibîn em xwedî xwîn in, em ê xwedî xwîn herin. Em dibîn hîro em kurd in, em ê kurd herin. Ê em kurd dane heger pûşman bî em pûşman nebîn. Di yekê Kanûna 2024 an de dagirkeriya Tirkiye û çeteyên wê operasyoneke dagirkirinê li deverên Şehba û Til Rifetê dane destpêkirin. Di encamê de nêzî 200,000 kes ku piraniya wan xelkên Efrînê bûn, careke din ji cih û warên xwe koçber ketin. Ji wan nêzî 120,000 koçber ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatin pêşwazîkirin.